Guhdar û temaşevanên Wêr FM careke din roj baş beşê xwe yê hevpeyvînî ji bernameya Gulava Sibehê em ê bidin destpêkirin. Îro jî mijara me li ser projeyên Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk, ziftkirin, ronîkirin, çêkirina riyan. Bi hev re em ê bêhtir hûrgiliyan derbarê vê mijarê de nas bikin. Zêdetir agahî li gel mêvanê me Birêz Silêman Ereb Hevserokê Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk ya Herêma Cizîrê. Bi xêr hatî mamoste roj baş. Nav xêrê de bin, roj baş, spas. Dixwazim destpêkê mamoste Silêman ji mezintirîn projeyên we yên çêkirina riyan dest pê bikin, Riya Qamişlo Dêrik yan Dêrik Qamişlo ku berî demekê ev proje hate ragihandin û destpêkirin. Mebesta we ji çêkirina vê riyê çi ye û taybet di vê demê de ku hate destpêkirin? Serî de spas ji bo we û silav û rêz ji bo guhdaran. Yanî projeyên me niha em karin bêjin em di nava kar û xebatê 2022 de ne. Giştî karê me yê ku me daya pêşiya xwe niha ketiye di nava pratîkê de û dest pê kiriye û beşekî jî pêk hatiye, beşek maye. Taybet ji bo pirsa we bi rastî riya ku niha dest pê kiriye riya navbera Qamişlo Dêrikê de ev riyekî stratejî ye û em karin bêjin ji mezintirîn projeyên ku di Bakurrojhilatê Sûrî de tê birêvebirin û hatiye erêkirin. Yanî hinek agahiyên derbarê fenî de hene ez dixwazim bêjim bêhtir jê jî ev biryar çawa hatiye girtin. Yanî rê 100 kîlometre bajarê Dêrikê digihîne bajarê Qamişlo. Riyekî nû di ber riya kevn re çêdike, riya kevn weka xwe dimêne. Hemû karê ku dibe jî di heremê rê de ye. Yanî hemû erdê ku keve ber vê riyê de jî berê jî heremê rê ye û gorî wê nake. Usul yanî milkê am ê belediyê ye. Ev proje taban ya destpêkê wê ser sê merhala bê lê li pêşiya xwe me deynaye ku bixêr heta ku ev nakê jî xilas bibe pêk were wê projeya me berdewam bike ji bajarê Qamişlo hetanî bajarê Dirbêsî ew jî bi dirêjahiya 50 kîlometrî ye. Taban ev ev rê pehnbûnayê nakê 14 metro ye ser beqaya û hecer mikeser. Û paşê jî wê bi pehnbûna neh metroya wê zift were danî. Yanî gelek mistefîd gelek sûdê werdigirin ji vê riyê. Taban hûn zanin ji vê dirê hetanî bajarê Dêrikê bi seda zêdeyî 500 gund jê fêde dike û qas bajar serê hene jê fêde dikin. Di nava wê de jî 120 hem cisir û ebara hene, nefeqek jî heye li Mefreqê Xeznayê ku vê riyê bi riya Enfor ve didê girêdan. Niha me dest bi rê kiriye, yanî Desteya Bakurrojhilatê Sûrî ya ku vê riyê bi Lamanê tenfîz dike, taban biryar jî ya wa ye, yê me em yê Cezîrê ne. Niha halê hazir Gihiştiye çi kîjan ku qonaxê me bêjin Yanî niha ji Dêrikê ve dest pê kirine ya dest pê ku her kes zanê yanî vekirina rêya hêlandina axê ya û niha hino hino dest cisirê wan kê dikin yê ku ew jî cisirekî mezin a. Yanî bi wî şêwazî niha me dest pê kiriye. Armanca me ji ser sê merhela em vê projeyê pêk bênin. Ji bajarê Dêrikê hetanî bajarê Girkêlekê, ji Girkêlekê heta Tirbespiyê û ji Tirbespiyê heta Qamişlo. Taban hemû riyê ku ev Tê re derbas dibe, di gelek gundan re derbas dibe. Gundê ku muxetetê wiha bin bêguman wê derveyî gund gorî muheleqê wê meselan bajarokê mezin yê ku tê re derbas dibe ew jî muheleqê ware wê ne di nava bajar re derbas bibe yanî Girkê Legê derve, Çilaxa derve, Tirvespiyê derve û wekî dîtir wê gelek ciya de munasîfat hebin di navbera her du riya kevn û nû de û di encam de wê çûn û hatin çêbê. Taban Ev rê yanî her kes zanê ku niha zehmeyekî mezin serê heye, sere gelek ketine herêmê de. Koçberê ku hatine herêmê jî pir in. Yanî jimara mirovan di herêma me de pir bûye. Dema ku rojane jî em dişopênin trafîka me jî nêrînê vê derbarî de hene. Zehmetiyê çûn û hatinê pir pir bûne. Armanca sereke jî xizmeta gelê me ye ku em ji bo çûn û hatinê em xizmetê bikin, rehetiyê çêbikin. Û di demê pêş de yanî îhtîmala demê salê bê bi xêr hîn rewşekî zehmettir ya trafîkê derkeve. Ji bo em nekevine wê de ji niha de em çareseriyê pêş dixin. Ya dîtir û ya herî giring dixwazim bêjim yanî lidarxistina projeyan yan jî biryara pêkanîna projeyan di nava rêvebirî û dewleta de şêwazekî wê stratejî heye. Heta projeyê wilo mezin têne çêkirin di nava dewleta de heta ku hikûmet têne teşkîlkirin, heta ku întîxabat têne çêkirin, heta ku aliyê aborî îstiqrar, heta ku îstiqrara siyasî çêdibe ancak projeyê wilo di nava welata de pêş dixin û tecrûbeyê welatê herêmê û dinyayê jî hene. Em bînin di rewşê şer de projeyê vî şêwazî pêş naxin. Yanî Ji bo wilo nava rêvebiriya xweser de dema ku biryarekî wiha derket bi rastî jî dilxweşiyekî mezin nava gel de çêkir. Yanî her kes gotin me wê demê rêvebiriya xweser karê biryarê wiha bide ku bi rastî jî wê demê îmkaniyat hene, wê demê li pêş meyzênek heye û li nava gel de jî gotin mana tu rewş gelekî baştir e heta ku ev biryar dane û ev heqîqetek e yanî. Ji bo wê yanî biryara di nava rêvebiriya xweser de, îrada siyasî di nava rêvebiriya xweser de Aliyê xwe yê xizmetgozariyê, aliyê xwe yê projeyê stratejî jî li pêş e. Yanî niha gef û tehdîd ser me hene. Dewleta dagirkeriya Tirka dixwaze êrîşî me bike. Herêmên dagirkirî hene. Alozî di herêmê de çareseriya siyasî pêş neketiye. Ambargoya li ser me. Hûn dibînin rojane şeneyên DAIŞ'ê çawa li beramberî me pîlan hedeyne. Ev hemû zehmetiyên ku aramiya herêmê, rewşa aborî, Hemû mesertê me giran dike, di nava rêveberiya xweser de projeyekî wilo mezin derkeve, wê demê bi rastî jî îrada siyasî, îrada ku biryarê digirê di nava rêveberiyê de ji bo xizmetê her tim difikire û dixwaze pêş bixe û ji bo me tiştekî giring e ku gelê me jî vê zanibe ku em di rewşekî wiha de jiyan dikin yanî. Baş e eger hûn maykê nêzî xwe bikin mamoste. Dixwazim bipirsim kengî ev proje bi dawî dibe û teklîfeya wê yan bidûceya wê ya çiqas e? Niha ji bo projeyê dema wê nake ji bo me me diyar nekiriye û me mîzaniya wê jî diyar nekiriye. Çima ez vê nake dibêjim? Yanî her kes ê ku taybet projeya kesên ku di aboriyê de kar dikin. Yanî di nava şert û zirûfê ku em tê de jiyan dikin Yanî zehmet e em bêjin wela em ê niha vê projeyê em ê mîzaniyekî wiha bidinê de. Me mîzaniyekî jê re veqetandiye gorî pîlanê ku me daye pêşiya xwe. Yanî çawa? Niha me 100,000 mîtr mukab ji beqaya Desteya Bakur-Rojhilatê Sûrî munaqesa elan kirî. Di çarçova vê de mîzanî tê diyarkirin. Aliyatê ku kar dikin vî şêwazî xizmeta ku niha di nava projeyê de tê kirin mîzaniya wê didê diyarkirin. Welakin ji ber ferq û cudahiya navbera dolar û Sûrî de ji ber ku ambargoya li ser herêmê dihêlê ku em gelek ciya de jî zehmetiya bikişênin. Meselen tiştê par me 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 pîlan kiribû me projeyeke xwe meselen mînak bêjim Me çêkiribû ku em îsal pêk bênin. Misal 3000 dolar e. Niha em bînin bi çilî jî çênabe. Yanî ji bo wê em nexwazin reqemekî diyar bikin. Kêm zêde çiqas e? Yanî te dî kemiyat têne diyarkirin. Kemiyatê beqaya, kemiyatê hecer mukeser, kemiyatê ziftê, dirêjbûna rê, aliyatê wêna, mesrefa mazotê ev hemû dihêlin ku mîzaniya werî. Bes em naxwazin rastî reqemekî bêjin. Ji bo wî demê jî bi heman şêwaz. Yanî niha Me dest pê kiriye bi şirketa Atlas re wekî Emanê Desteya Bakurrojhilatê Sûrî dest pê kiriye. Ev kompanî bor alîkar e. Belê, niha di nava kar de ye. Lê îhtîmala em dema bê de em di eniyekî dîtir de jî dest bi kar bikin. Wê demê di zimanê wê nake dibê çê nêvî. Heger ya sisiya bikeve di nava kar de dibê ribek. Yanî me dest pê kiriye ku em vê projeyê me biryara wê daye û ev proje wê birêve herê. Welakin Dema wê jî em nexwazin diyar bikin ji ber gorî rewşê em dibêjin. Tedî yanî em ne di rewşekî aram û seqamgir de ne ku em bêjin wela rewşa me ev e di nava filan ev wilo rast e. Niha projeyê me yê biçûçik hemû têne diyarkirin dema ku em muteahidekî re yan jî bi şirketekî re tifaq dikin em demê didin didine diyarkirin gorî eqdê. Û em hesab ji hev dixwazin. Heger te'xîr bû em hesab dixwazin. Em bê gerek te'xîr nebe. Ji ber dem kin e. Bes ev niha dem dirêj e. Yanî îhtîmala sê sala herî. Îhtîmala çar sala herî. Heger ev nabe wê demê em naxwazin bi şeklekî rast û xwe diyar bikin. Ev proje dirêj bike. Na dibe ku kintir bibe gorî ku em teqdîr dikin. Ji ber ku em du şirketê dîtir jî bên her yekî meselen ji Qamişlo de werê Dêrkê de jî werê wê gêne. Yan jî di nava wê de merhela nîvî ye ji ji kêlegê heta nîtirvespiyê jî şirketekê dîtir kar bike wê demê dibê tiltê min da wê nake. Ji bo wê gelekî muhim e em meyzênin. Heger min derfetê me çêbûn em ê bi şirket nedîre jî îhtîmaleke em. Na ji bo zelal bibe çiqas e şerîket yan çiqas e kompanî bi re alîkar in di vê projeyê de heta nînha? Şirketa Atlas niha kar dike. Bes kompanyayê ku me re alîkar bin tune na. Desteya Bakur. Projeya desteya. A Desteya Bakur Rojhilatê Sûrî girtiye ser xwe, mîzaniya wê hemû tekalîfê wê nake û karê wê na, îşrafa wê, dîrasa wê hemû tiştê wê nake ew li ser xwe daya erêkirin û kar bi şêwazî dimeşe. Yê ku kar jî bike bikûn mutahid in, şirket in, bi aqd û bi îtîfaq û gorî usûla em bi hevdu re kar dikin. Dixwazim bipirsim ragihandina mîna van projeyên mezin gelo dibe nîşana ku aramiyeke dirêj li herêmê? Yanî gorî ku ez wekî kesayet min şopand hem di ragihandinê de hem di nava gel de bi rastî Yanî ragihandina wê nake cihê şanaziyekî mezin bû. Derve de jî, ne tenê li hundir û derve de jî. Yanî min gelek insan dîtin gotin êdî em nema bi koçberiyê difikirin. Geleka gotin wê demê rewşa me ya siyasî hîn baştir e. Geleka gotin wellehî ev bi rastî jî wê xizmetekî mezin ji bo rêvebiriya xwe ser cihê pesindayînê ye yanî ji ber projeyê mezin in. Ragihandina wê nake bi rastî jî gelekî baş bû û me bi israr me dest pê kiriye û em ê vê karê jî bibine serî yanî. Dixwazim werim ser projeyên we yên ziftkirina riyên sereke ku we daye destpêkirin di vê salê de. Dest pê bikim ji riya Embara Infor gelo ew hatiye bi dawîkirin, kar gihîştiye ku derê ji bo vê? Rasta ew rê me berê ragihandibû, me dest pê kiriye demeke. Riya Embara her kes zane ku ev rê Bedîlê Rî Elî Ferro ye, bi rastî jî yanî wê muşkileyekî mezin ji bo gelê me wê çareser bike. Her kes zanê dema ku diçe ji Qamişlo derdikeve herê Hesekê yan jî herê Seremfor zehmetî gelekî heye. Hem rê nexweş e hem dirêj e. Niha ev kar bi rê ve çûye heta em karin bêjin zêdeyî serê 160 jê pêk hatiye. Yanî merhelayekê ya Hefriya te, redmiya te ya beqaya xilas bûye. Êdî niha me dest bi hejar mikeser jî kiriye. Rê baş dimeşê û gereke ji niha heta dehê vî dîtir riya embara kamil. Hem hejar mikeserê xwe hem zefta xwe bikeve. Yanî her wê berî zistanî kevê xizmeta milet de. Ev niha hedefekî ekîd e. Lê ji wê xatirê em wextê ku me daye de ji niha heta dehê vî dîtir Berî zistanî înşallah gerek xilas bibe. Dixwazim pirsa rêjeya yan kemîyeya ziftê ya ku hatiye terxankirin bo riyên sereke çiqas e? Niha ji bo riyê sereke me kemiye diyar nekiriye. Yanî ji ber cuda cuda ne. Niha hinek rê Bakur Rojhilatê Sûrî pêk têne, hinek desteya me pêk têne, hinek bi şaredariyê herêma pêk tênin bi şêwazê cuda cuda. Lê yanî riyê sereke yê ku niha di nav kar de ne yê ku îsal Em bêjin di nava 2022 de riya Dirbêsiyê girêdanayê Benfor re me xilas kir. Ew desteya me ya herêma Cezîrê. Ew nakê bi rastî tişekî gelekî baş bû. Yanî taybet gelê Dirbêsiyê digotin wela em di eniya şer de ne û xizmet li poyê me nabe û rewşa yanî şerê taybet ê ku li dijî gelê me dihate meşandin. Gelek insana digotin wela dev jê berdana xwe kar nakin. Dema ku me ew proje xilas kir bi rastî jî cihekî pir baş nava rojeva milet de girt. Niha riya Amûdê Hesekê em for re girê dê. Niha me merheleyekê jê xilas kiriye. Yanî qemîsê em bêjin tebeqa tasfiyê yanî me rê ser rast kir me tebeqek ziftê deyna em ê niha tebeqa dua deynin. Ew ew jî em karin bêjin ji niha heta 15 kêmê 20 roja gerek ew riya Amûdê riyayê te dî me berê sekinandibû. Berê me 12 kîlometre jê çêkirin mawadê me baş nebûn. Me got heger ne mawadê baş bê zifta baş bê em çênakin. Salekî bêhtir me axirand. Niha me ketiye nava kar de. Riya dîtir riya bajarê Hesekê bi Enfora girê dê em bêjine riya Bako ji Beko hetanî Hetîn ev 16 kîlometr wê werê ziftkirin Bakur Rojhilatê Sûrî desteya wê na girtiye ser xwe. Niha merhela qeştê we xilas kiriye dest merhela ziftê kirine ew kar jî gereke demekî nêzîk xilas bibe. Ev ev riyê sereke ne. Ev nakê ne ne di nav projeyê belediya de ne. Ev projeya em dibêjin ê navbera bajara yan jî ser asta herêmê û ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Riyê ku di şaredariya de jî ew jî şirketê me karê xwe dikin. Hemû şaredariyê me projeyê me hene berî niha jî min li vê derê jî gotibû. Yanî projeyê ziftê 9000 metr mukab Ev yê şaredariyan ev proje berî salekê me ji bo yê bajara navbera gunda û riyê sereke de na nava taxê bajara de ev 61 proje ye. 9000 bêhtir 9000 metr mukab ji ziftê taban qismekî mezin jê pêk hatiye mesela bajarê Qamişlo li Hilêliyê li taxa Xerbî li Siyahî li Kornîş ev hemû nava sûkê ev hemû xilas bûye niha Berê xwe dane taxa Cûdî aliyê rojhilatê bajarê Qamişlo ew û kar dikin. Wekî dîtir li Hesekê, li Dêrikê, li Dirbêsiyê, li piraniya bajara ev projeyê me niha di nava kar de ne û pêk tên. Yanî dî şaredariyê pîlanê xwe daye pêşiya xwe û tifaq û şirketê re kiriye û ev kar tê meşandin. Gelek ciya de zêdetir jî tê meşandin. Mesela milet tê dibê wala we ev rê çêkir ya me maye em bînin wala rast e gerek heqê we ye gerek em wê dirêjî çêkin em xizmetê dikin. Yanî şirket be şaredarî hemû alîkar dibin ji bo xizmeta gel. Derveyî wê riyê riyê beqaya hene. Riyê beqaya jî di herêma Cezîrê de 93 projeyê me heye. Li ser hemû şaredariyê me tê belavkirin. 158 hezar metr mukab ji me tebeqaya ev projeyê me yê ku nava niha ez karim bêjim zêdeyî serê 70% jî pêk hatiye jî. Yani ketiye tenfîzê de. Projeyê dîtir yê Hacer Mkeser in. Ew jî 51 proje li ser asta herêma Cezîrê ya Hacer Mkeser heye. 110 hezar metr mukab ji Hacer Mkeser tê ew kirin. Ev jî li ser seranserî herêmê tê belavkirin. Yanî projeyê riya bi rastî çima projeyê sereke ne? Ne ku em bêjin wela ewlewiyat in. Mesela hinek kes dibê ma hûn çima avê na peyda nakin, çima hûn rê mesela dibê çima hûn kehrebê nadin, çima hûn riya çê dikin. Niha em lê mêzênin rêveberiya xweser di hemû aliya de xizmetê dike. Çê nabe em riya jî çê nekin. Wela em tenê welakin projeyê avê jî projeyê sereke ne, projeyê kehrebê jî projeyê sereke ne. Hemû mila de yanî xizmet dibe. Lê tedî riyê ziftê gelekî wilo balkêş in û her kes dibînê, her kes pê re eleqedar dibe. Lê mesela em proje ser sehî çê dikin bi bi mebalixê deh qat bêhtir ji riyê niha ku em bêjin. Bes nakeve rojeva milet. Yani roje sefsehî nabînin mesela. Gelek proje me hene ê avê mesela nabînin ku mesela çi qasî me xizmeta gelê xwe kiriye. Bêhtir ê ku dikeve nîqaşê de ê yê yê ziftê û yê riyana. Te anî ser ziman ji xwe projeya ziftkirina bajarê Qamişlo dixwazim vê jî ji we bipirsim gelek gazin taybet ji alî Rojhilatê Qamişloyê yan taxên Rojhilatê Qamişloyê taxên me heta ya kevin û Kuriyên wa pir xerab bûne û di zivistanê de nayên bikaranîn. Gelo ev rê wê bêne çêkirin, ev kolan wê bêne ziftkirin, projeya wê digire yan na? Rast e. Niha yê me te dî şirketa Zagros projeyê bajarê Qamişlo niha çêdike. Belê. Wextê dest pê kir ji Hilêliyê dest pê kir. Heta ji Hilêliyê bigêjê taxa Cudî bigêjê heta kevin wext lazim e. Miletê me jî hinekî wêna watan gelbendê me namîne heta ku proje xilas bibin. Ênî wekî bernamec me çêkiriye. Mesela niha Tirbespiyê dibêje ser min axirîn, Telhamîs dibêje hîn hûn çima heta niha nehatin. Ê daye pêşiya xwe piçû yani yek bi yek xilas dike diçe yê dîtir û ez bawer dikim heta dawiya mûsim hemû projeyê me daye pêşiya xwe em ê xilas bikin. Yanî ev kemiyatê me û bernamecê me û gorî wê nakê me hazirî xwe kiriye. Ji bo wilo yanî tiştê ku rojhilatê bajarê Qamişlo got yanî belkî hinekî em axirîn ji ber atalê me çêbû mesela şolê deh pazar roja me ji bela me sekinî. Ê demekî wilo teexîr çêbû heqê milet e em nabêjin na. Lê em hinkî axirîn ser wa ji bo wilo gotin çima heta niha nehatine belkî newin. Yanî ew ditirsê din ku em neçin çênekin yanî. Lê em bi israr dibêjin em ê hemû pîlana me daye pêşiya xwe ji bo Rojhilatê Qamişlo em ê pêk bênin û niha li wê derê ne. Yanî me dest pê kiriye berî du sê çar roje me xilas kir êdî niha karê me li aliyê Rojhilat e. Birêz Silêman dixwazim bibêjim îsal bi giştî hejmara projeyên we yên ku hatine pêkanîn çend bûn û teklîfeya giştî yan budceya giştî çiqas bû? Niha projeyê me sala îsal zêde bûn pir in yanî projeyê sereke ez dixwazim wanakê bijim ê şaredariya wilo îşaret pê kir. Bibirin yanî projeyê sereke îsal di Herêma Cezîrê de derket. Yek jê proje zaroka bû. Yanî proje zaroka em dibêjin mala jiyana zaroka. Ev proje me desteya me de me pêk anî. Me tenfîz kir. Ev saleke em serê dişuxilîn cihê we hazir e me elan kir. Ev proje wê her zarokekî ku bêxwedî bê wê cihê wî nake ê jiyanê li vê projeyê de hebe. Yanî hemû jiyana wî na xwarin, vexwarin, perwerde, razan, hemû pêdiviyê jiyanê ê me em ê ji bo wî wa zaroka peyda bikin. Yanî kesekî ku zarok bê li vî welatî de bêxwedî bê tune ye. Û wê derbarê wê de jî pîlanên me û qanûn û zagonên gorî zagonên Rêveberiya Xweser yên Meclisê Teşrî'ê û gonîn yê gorî zagonên Netewên Yekbûyî. Ev projeyekî gelekî giring e. Em dixwazin vê muşkilê yan ev jiyana ku zarok tê de em çareser bikin. Ji bo me bi rastî projeyekî muhim bû, giring bû. Me elan kir, me xilas kiriye niha ketiye nava tefeîlê de. Projeyê dîtir proje Înara bû. Ew jî deng da. Yanî bi rastî bajarê Qamişlo Hesekê yanî tarî bûn taybet cihê asayîş tê de cihê medaxilê bajar. Yanî zehmetî gelek dihatine kişandin taybet êvara û jiyan di êvara de disekinî ji ber gelek tarî bû yanî taybet di havînî de me berî demekî ew jî me qedand. Ew proje 403 hezar dolar bû û çar proje li nava mesela medxelê bajarê Qamişloyê Rojava ê Rojhilat û Hesekê jî ji panorama hetanî Cisrê Muhafaza û li Kelasê jî pêşiya Hevsa Asayîşî ev ev proje derketin. Em bînin mesela milet derdikeve gelek şanaz dibe em dibêje proje wiha proje rastî jî sereke ne yanî giring in. Rehetiyê li ba milet çêdikin, di delîlê îstiqrarê bêhtir çêdikin û weke mitenefesekî ji bo yê milet kêfxweşiya xwe tê de dibînê. Ev proje jî hate ragihandin. Wekî dîtir projeyê me yê dîtir hene. Niha proje Sirf Sihî ya bajarê Qamişlo. Mesela bajarê Qamişlo berê dewletê çareser nekiribû sirf sehiya wê. Par me projeyek pêş xist we jî we mutabaa kir. Niha berdewamiya wê ye. Yanî Hilko me xilas kir yê wê xeta wê ye ser reîsî heta meseb. Niha jî hemû fireyatê ku li bajarê Qamişlo taybet em bêjin Hilko ya ku dirê ya Quwetlî Siyahî Hilko bi xwe û sûk û hemû piştî rojavayê çemê Çeqçeq ev muşkila ser sihî niha me projeya wê erê kiriye ketiye tenfîzê. Yani niha me nû dest pê kiriye demeke. Ya dîtir projeya Enteriyê ye. Kesê ku ji Enteriyê bê vê vê zanê Enteriyê û Cernikê. Yanî bi rastî ser sihiya wê nakê berê dewletê çi nekiribû. Hinekî îtîmad li ser ser sihiya Soma kiribû lê ev muşkile nehatibû helkirin. Niha ew jî me xistiye tenfîzê de. Niha demeke me ew rê girtiye êdî kolana wê nake jî dest pê kiriye. Ew jî bi rastî gelekî ji bo me giring e ji bo em pirsgirêka milet çareser bikin. Ji ber hinek baran tê av vegireye mala. Yan jî hinekî av zêde dibe em bînin mesela malbat gelekî zehmet e ku ava karêza vegerê malê. Niha ew proje jî me me dest pê kiriye. Projeyeke dîtir heye giring e. Projeya paqijiyê. Ew li bajarê Qamişlo sala çûyî me elan kir. Me heta kînfayeta me mekebê yê Rotko me me mesetayê hel kir gelek kesa li dijî me dida şoxlandin. Niha ev hel bû em dixwazin li bajarê Hesekê jî vê proje vê vê muşkilê hel bikin. Niha li bajarê Hesekê jî yanî zibala nîfayet gelek li derdorê hene mekebatê eşwaî hene. Ciyek nîne ku vê zibalaya xwe pê de bibin. Niha me em ê dest bi me erê kiriye taban mîzaniya wê jî, dîrasa wê jî, hemû tiştê wê, ciyê wê jî. Em ê miheteyekî nîfayeta li bajarê Hesekê em ê ava bikin îsal û wê seyare hebin û hemû nîfayetê bajarê Hesekê kamil em ê bine mekebê merkezî ê ku me berê hazir kiriye ji bo vê ê ku Qamişlo jî dibine wir û ê Hesekê jî dibine wir. Ev projeyekî bi rastî esasî ye gereka yanî wê wê dengekî baş taybet li bajarê Hesekê wê bide xizmetekî mezin e yanî. Ya dîtir projeyê jin e. Niha projeyekî jin heye ji bo wî mala jin ava dikin wa jî dest pê kiriye. Ew proje yanî taybet ji bo jina wê mala werna ava kirin. Ew jî hatiye ketiye pratîkê de. Wekî dîtir yanî projeyê gelek hene ku ji derveyî xeta me ya salê. Mesela ji wê pîlana me salekî me berê gotibû mesela Hecer Mikeser Zifit û Beqaya û Sersehî. Niha min ew gotin ez Sersehî jî bêjim Sersehî li herêma Cezîrê de 38 kîlometr bêhtir yanî kêmî 49 kîlometre ev dirêjahiya projeyê me yê Sersehî ye. Ev proje hanakê jî yanî belavkirîne li ser seranserî herêma Cezîrê li hemû şaredarî ê ku xwest gorî pîlana me par ji bo xwe proje çêkirin. Ev proje jî niha di tefeîlê de ne tenê di nav rewşa awarte de ji ber ku rewşa awarte di herêma me de hate elankirin. Rewş ber bi şer ve çû yanî di tehdîdê dewleta Tirk a rewşa heyî. Gorî wêna projeyên bîa û projeyên ku berê ê jin hebûn ê ku di nava pîlanên 22 de ewna hatine sekinandin û hatine munaqelekirin ji bo projeyên dîtir. Yanî ne ku mîzanî çû, mîzanî hate munaqelekirin tiştî hîn giringtir ev ê ku niha me behs kir. Yanî bi giştî projeyê me di herêma Cezîrê de bi vî şêwazî ne niha kar dimeşê. Ez ji bîr nekim ji bo ez mafê şaredariya nexwe. Niha şaredariyê ku mîzaniyatê wa li halê wa hene. Hed di herêma me de her şaredariyek dema warîdatê wê tên meselen îcara, istithmara warîdatê wê yê her ku digirê cîbayê ye. Hemû têne sindoqa wê nake kes ji wê delawa de biryar nagire xwe bi xwe biryarê xwe digirin projeyê xwe pêş dixin. Ji bo wilo di her şaredariyekê de jî bi deha proje têne çêkirin. Yanî bi gorî mosim. Mesela proje resîfana, proje riya ji bo xwe çê dikin, proje înara çê dikin, proje ser sihî mişkilê xwe hel dikin bi hemû şêwaza yanî. Mesela ev ji derveyî karê ku şaredarî bi xwe dike, karê paqijiyê bê wala yê dayira avê bê wala yê ê neqil bê ê xizm ê ê çûn û hatinê bin bi hemû şêwaza yanî. Ev tiştê ku niha ez dibêjim ev her yekî biryara wê şaredariyê bi xwe ye. Ji ber ev pere ê wê ne warîdatê wê ne. Dema pere li cem wê çêdibin qasa wê de zêde dibin dibêje ez ê projeyekî pêş bixim. Ew proje êdî mesela gelek proje di nava bajarê Qamişlo de ê resîfa çêbûn mesela ê munasîfat a çêbûn. Ev hemû ne di di projeyê istismarî de ne. Ev ne di giştî de ne. Ev nake li vir biryar têne girin û xizmeta gelê me wilo tê meşandin. Dixwazim pirsa pirsgirêka avê bikim gelo tu projeyên we di vî alî de hebûn ji bo ku rewşa Qutbûna avê taybet li herêmê yan li bajarê Qamişloyê baş bibe. Niha li bajarê Hesekê rewşa awerteya ya avê hatiye ragihandin. Yanî taybet dewleta dagirkeriya Tirk a elok ev demeke avayê nake li ser me biriye û em ji bo raya giştî dibêjin. Rastî jî yanî gelê me li Hesekê rewşekî zehmet jiyan dike. Ava elok wekî şer li dijî me tê şoxlandin. Piştî ku Erdogan têk çû di pêkanîna êrîşekî de ku xwe pê bidê qebûlkirin û siyaseta xwe li serê bike. Niha ev demeke yanî ava elok li ser bajarê Hesekê hatiye birîn yani. Hewldanê me hene ku em bi diriya sehrîca re, deriyên cuda cuda re em avê peyde bikin. Ava Ferat projeyê me gelek ji bo wê nakê hebûn. Mesela gelek kes dibêjin mesela avê peyda nakin û tên riya çê dikin. Ev pirseke muhim e di nav gel de tê kirin. Niha ji bo ava Ferat me zêdeyî 3 milyon dolar me proje çêkir. Çar mihata me tehîl kirin. Du mihata me ji nû re sê mihata me ji nû re çêkirin. Û gelekî jî xizmet taybet ji bo vê projeyê me wekî desteya me me ev kar kir. Me heta Xabûr ya ku seda xerbî ya Hesekê tijî dike me zêdeyî 6 milyon dolar ji bo wê me proje pêş xist. Ev hemû proje ji bo xatirê çareseriyê ne lê ji ber rewşa heyî mesela baran nehat. Bû muşkile ji bo me me ji bo me Weqa sala baran baş bû, ev du sal sê sal in baran tune bû. Yanî ku baran hatiban ava baranê hemû me teban we dît jî me av me veguhesta sedê bes baran hindik bû yanî. Ji bo wê yanî projeyê me yê çareseriyê hene ji bo xatirê pirsgirêka avê. Mesela li bajarê Qamişlo pirsgirêkekî avê wilo mezin tune ye, di hinek ciya de heye. Hinek taxa de heye. Hinek taxa mesela nosta çareser bûye hinekî li siyahî me ye. Îsal hinek nuqteyê xerbî de derket. Ev jî ji ku tê ne ku av tune ye yan jî em heta naşixulin. Bikûn yanî hinekî di cîna de muşkile derdikeve, cîna de sikirina de muşkile derdikeve. Hinek malbat zehmetiyê dikişîne. Em nabêjin tune ne. Hewldanên me jî ji bo xatirê çareseriya wê hene. Ji bo bajarê Dêrkê niha bîrek tê kolan. Ev demeke kete nava tenfîzê de. Ew bîr wê pirsgirêka avê di bajarê Dêrkê de yê taxa Şehîd Xebat wê çareser ke. Êdî bajarê Dêrkê mişkila wê avê namêne. Çima? Ji ber bîrê wê jî piranî me deynane ser kehreba giştî me nema îtîmad ser muwelîdata kir ji bo xatirê heger kehreba ya teqnînê bê. Ev êdî mişkilê wana kî hel bûn. Bajarekî wilo berê jî mişkilêkî mezin nebû lê taxek jî zehmetiyê me hebûn tê de. Mesela li Şebek, li li Tirbespiyê, li derê lazim mesela me hemû bîrê wana ki avêtine ser şebeka giştî ya ku daîmî kehreba wê nake heye. Di vir de pirsgirêkê avê têne çareserkirin. Taban em nabêjin di havîna de zehmetî çêdibin. Belkî hinek êvara rabin ava xwe tijî dikin. Bera ava xwe tijî bikin muşkile tune ye yanî bera saetekî rabin. Gerek ne ne gerek e her saet av hebe. Welakin her kes wextê zanibê bernamecê avê çi ye, wê rabê saetekî ava xwe tijî bike wê dîsa jî rehetiya xwe bibîne. Ev gelekî muhim e. Em hêvî dikin ji bo gelê me jî me re alîkar be. Mesela hewldanên me hene ku kehreba giştî û anîna avê em bi hev re deynin ji bo xatirê gelek dibêjin mesela şev em dirabin kehrebe tune em nikarin ava xwe dagirin. Welakin Em bêjin di giştî taybet Muqataa Qamişlo pirsgirêka avê baş e, nîne zêde yanî di hinek ciya de heye hewldanê me hene ji bo ev hel bikin. Di Hesekê de ev mesetekî mezin e yanî. Niha em bêjin herêma başûrê Hesekê mesela Mergeda, Şedadê, Arîşe ev Muşkileyekî wê mezin nîne. Îsal yanî hem di riya Mihetatê Tehliyê re, hem di riya ava Furat re, hem di riya ku hewldanê me ku ji bo xatirê muşkila avê li wê dirê muşkileyekî mezin tîne. Muşkila me esasî berê jî wextê ku li Hesekê muşkila avê çêdibû, muşkila mezin li cinûbê Hesekê bû yanî Şedadê, Mergeda, Arîşa, ew Dişîşa ew heremên ku av di de tune bû me jî zehmet dihatine bajêr û dibû ezme. Niha li wê dirê karin bêjin Yanî mişkile ba helbûyî ye. Baş e ji ber ava Firat gelekî em didaxên. Erê nagihêjê bajarê Hesekê lê mentiqa cenûbê Hesekê hemûyî jî av jê divexwê. Ev meseletine gelekî muhim in. Taban me ji bo wê menhel çêkirine, me ji bo wê mihata çêkirine û me ev xizmet ji bo xatirê herêma başûrê Hesekê me kiriye. Hewldanê me niha li ser bajêr in. Heger av yanî ava Firat werê rêxistinkirin meselen xeta îsal de Em bêjin ava Furat ne çê ji bo xatirê avdanê û em û îdara dêrê em karibin nisbetekî baş ya avê bidine me, em ê karibin nisbetekî baş ji ava Furat jî bigihîne bajarê Hesê. Taban me gihandiye gelek ca cara tê digihêjê bes em fermî me me ew nekiriye. Ji bo wilo yanî rewşa ava Hesekê niha krîz e û bi rastî jî zehmetiyekî mezin e. Hêviyê me hene ku Eger aliyê saziyê me yê rêveberiya xweser be yan jî munezematê navdewletî bin yan jî her kes her kes ji bo xatirê piştgiriya me bike ji bo ava Hesekê em karibin xizmetê ji bo pêşkêşkirina avê bikin wê gelekî baş be. Baş e. Pirsa dawî em dixwazin nas bikin di planên we de projeyên we yên li dema pêş hûn çi li ser çi kar dikin niha? Niha projeyê ku em bêjin wela em pê difikirin pir in. Ji ber berê yanî dewletê xizmet ji bo herêmê me nekiriye. Binya tehtiya herêma me gelekî zeyîf e. Riyê me yê sereke ne baş xirab bûne ji ber kevn bûne. Û di giştî de yanî gelê me hêja ye ku em xizmeta yê bikin. Bi hemû proje. Projê riya bin, yê avê bin, yê înara bin, yê serf sehî bin. Em bêjin bi hemû şêwaza gelê me hêja ye. Em jî hewldanê me hene. Yanî em ewlewiyata daynin ji wî xatirê her kes jî bizanibê. Aliyê me yê demokratîk yê hilbijartina va proje. Meselen heta em projeyekî hildibijêrin em meclisê bajêr hemû kom dikin, em hevserokê komîna kom dikin, em civînê gel çê dikin, em bêjin em dixwazin va projeya pêş bixin. Kîjan ji bo wê herî lazim e em wê nakê ewilî bikin. Paşê jî em her neyê dîtir. Em vî şêwazî kar dikin. Ji ber bi rastî jî niha tu bêjê ma ka çi lazim e ji bajarê Qamişlo re, em belkî em bêjin bajarek lazim e. Rê lazim in, her tişt lazim e. Lê ya herî giring kîjan e? Kî biryar digirê? Meclis û gel. Yanî ev na ne beledî wekî cihekî munefiz e. Niha ême em tenê tenfîz dikin, em xizmetê dikin. Em biryara pêkanîna proja nadin. Belkî hinek projeyê stratejî hene, em hinekî pê re mijûl dibin. Lê hemû projeyê xizmeta gel ew bi xwe dide. Mesela ew dibêje dibê ma xwedê ava min nîne tê çima riya em çêkê na wela avê çêk em bê ser çava me avê çêkin. Xizmet çiqas e proje çi ye em çê dikin em wê mesela şebekeyê bîra çi ye lazim e em wê nakê dikin. Gorî daxwazê gel ev ji bo me gelekî muhim e û ev projeyê ku min behs jî kir bi giştî milet biryara wê de ne me gotiye em ê çi bikin. Mesela gelek Ciya de meselan ew dibêjin meselan riya me ji me re muhimtir e ji her tiştê dîtir. Yanî hedîqekê ji me re çênekin riya me çêkin em bêjin ser çav. Yanî aliya wê ya demokratîk gorî sîstema şaredariya xweserbûna şaredariya di nava rêveberiya xweser de li herêma Cezîrê bi taybet bi vî şêwaziyê ji bo wê wilo bi rastî jî wê wê projeyê me hebin. Yanî fikrê me hene gelek derbarê ser sehî de ku em hel bikin, derbarê riya de, derbarê avê de. Di derbarê daristana de bi giştî wê projeyê niha hino hino em ê ji bo xatire sala 2023 em ê kar bikin. Gelek spas birêz Silêman Ereb, Hevserokê Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk li Herêma Cizîrê. Spas bo amadebûna we, dixwazin tiştekî di dawiyê dibêjin peyama we fermo. Yanî ez dibêjim dawî de no bi rastî jî gelê me hêja ye ku em ji bo wanakê xizmetê bikin di nava berxwedanê di nava şer de, di nava aloziya ku herem tê de yanî pêla koçberiyê dema dawî zêde bûye. Gelek dibêjin wela meselan av tune ye yan jî kerebe tune ye yan jî xizmet nîne. Yanî ev bere nebine hêncet. Nebine hêncet ji bo koçberiyê. Bilakis gerek em bi erda xwe ve werine girêdan. Gerek em bêhtir karibin xizmeta gelê xwe bikin. Gerek em rêveberiya xwe bihêz bikin, ser bixin. Û li vê derê gerek em welatê xwe xweş bikin, gerek em berê xwe nedin welatê xelkê yê ku xelkê ji bo xwe xweş kiriye yanî. Ji bo wê nakê gelekî giring e ku her kes jî zanibe ku li vê derê xizmetekî mezin tê kirin. Cîna de belkî pirsgirêk derdikeve, belkî kesek çê saetekî ser gaziyê disekinê ji bo xatirê mazota xwe bigire, bere saetekî bisekinê ne mişkile ye bes az mazota xwe tênê. Belkî saetekî ser firnê disekinê, belkî êvarekî rabê ava xwe dagirê. Em va zehmetiya bi hev re em alîkar bin bi hev re, em rehetiyê li ba gelê xwe çêbikin, em nexine rojeva ku wela rewş ne baş e em ê bazdin, rewş ne baş e wela ma ev çi hal em tê de ne. Bilakis em di nava şoreşekî de ne, em di nava azadiyekî de ne, hêviyê me ê ku me di xewna de jî nedidîtin niha pêk hatine, em di nava rewşekî cuda de ne. Gerek em bêjin em çawa destê xwe bidine hev, çawa ku em karibin em baştir bikin û em hîn jî rewşa ku em tê de em xweştir bikine. Ji bo wê yanî rewşa me jî ne xirab e. Yanî ne ku ez vê dibêjim ji ber rewşa me pir xirab e. Na. Yanî ev teşwîh û êrîşa li ser me dihêlê ev çêbibe. Wela rewş zehmet e gereka em em bas bin. Na wela ne rewş ne wilo ye. Rewş va va bajarê Dêrikê ye, va Dirbêsiyê ye, va Şedadê ye. Werin rewşa milet bibînin û nizanibin rewş ne zehmet e. Bilakis rewşekî lazim e em xizmetê bikin. Em vê bêjin. Bes di rewşekî ku em deriyê koçberiyê vekin weke ku niha ji bo wê nakê qîr tê kirin û eşqek nav xelkê de çêbûye ev nakê ne rast e. Bilakis kesê kesê koçber dibe diçê xerîb dibe, perîşan dibe, li ber devê deriyê xelkê dimênê. Nabê yê xwe û rastiya xwe winda dike. Ev ji bo me gelekî giring e. Ji bo wê na Em jî heta dawî hewldanê xwe dikin ku em xizmeta gelê xwe bikin. Careke din gelek spas Birêz Silêman Ereb Rêveberiyan Hevserokê Desteya Rêveberiyên Xwecihî û Ekolojîk li Herêma Cizîrê ku me behsa projeyên ziftkirin û çêkirina riyên nû dikirin li herêmê. Spas bo we guhdar û şopînerên me piştî vê navberê li bendî me bin xeleka xwe berdewam dikin.